geri çekilelim. دهشت و پنجمین سالوگرا کمکوژیا دیرسمê de bi beşdariya nûnerên saziya civaka sivîl û partiyên siyasî li Parka Seyid Rıza qurbaniyên wê komkûjiyê hatin bîranîn. Seyid Rıza, Alişer ve Zarife, Sahana, Cebrail... Di çarê Gulana 1937 de civata wezîrana Tirkiye li parlamentoya wî welatî civiya û biryara operasyona leşkerî li Dêrsimê derxist ku wek yekemîn belgeya fermiya derbarê komkûjiya Dêrsimê de tên naskirin. Ji ber vê yekê jî roja çarê Gulanê wek roja bîranîna qurbaniyên komkûjiya Dêrsimê hatiye diyarkirin. Çor Gulana, ser Dersimli roza şava, naera heşto serra ave Ankara'da Reis-i Cumhur Mustafa Kemal, Başbakan İsmet İnönü, Komutan Ordu Fevzi Çakmak, karar terdele Dersim Arde Meclis. Meclis ki ne karar sarna ve kanun. Ayradıma devlete eve ordu, eve tayaru, eve tanku, eve topu, espe seri Dersimi. Tevî ku 85 sal bi ser komkûjiyê re derbas bûne, êşa Dêrsimê hê jî wek xwe ye. Parlamenterê HDP Stenbolê Alî Kenanoğlu derbarê xebatên lêkolîna li ser komkûjiya Dêrsimê yên partiya xwe di parlamentoya Tirkiyê de ji rûda wê re axivî. Her dönemde HDP milletvekilleri olarak parlamentoda Em di her serdemê de weke parlamenterên HDP di erkê xwe yê li parlamentoyê de her sal bi taybet di van dîrokan û dîroka sêdaredana Seyid Rıza de ji bo rakirina ew encamên yasaya Dêrsimê, vegerandina navê Dêrsimê, dîtina zarokên keçên windeyên Dêrsimê û rûbirûbûna Dêrsimê hem pêşniyarnameyan û hem jî proje yasayan pêşkeş dikin. Ev der zinarê Halworî ye ku derdora 10 kîlometre dûrî navenda Dêrsimê ye. Di çarê Gulana 1938 de 217 kes li vir hatibûn kuştin. Hevserokê HDP Mithat Sancar ku di çalakiya bîranînê de beşdar bû, li gel şandekê serdana vî cihî kir û ji bo wan qurbaniyan qerenfîl danîn çemê munzirê. 4 Mayıs bir kara gündür. Kürtçe... Çare Gulanê rojeka reş e. Tiştên ku piştî çare Gulanê qewmî ne, brîneka reş e. Li gor amarên fermî 13106 kes di komkûjiya Dêrsimê de hatin kuştin û 11818 kes jî ji cihûwarên xwe hatin dûrxistin û surgûn kirin. Lê li gor çavkaniyên serbixwe zêdeyî 3 qatê wê hejmarê mirov li Dêrsimê hatin kuştin.